Ezîza heyveke ji destê DAIŞ rizgar bûye, lê hêşta ji hembêza deyk û bavên xwe bê behre. Xêzana wê ya neh kesî berî wê rizgar bûne û çûne welatê Keneda. Wê li mala xalê xwe dest bi jiyaneka nû kiriye, lê zimanê dayikê ji bîr kiriye. دواعش مسكونا عذبونا اني واخواتي وامي قطعونا مع بعض. DAIŞ em girtîn. Li me dan. Ez ji dayik û xwişk û birayên xwe qut kirim. Ez kirime xizmetkara xwe. Piştî ez rizgar bûyim hatim mala xalê xwe. Kesê min li vêre nîne. Min bîriya wan kiriye. Min bihîstiye ku li welatê Keneda ne. Min divêt ez wana bibînim. Daxwazî ji rêkxirawa dike min biben devxêzana min li Keneda. طلب من ملازمات اروح لعند اهلي على كندا. Kiçxala wê hewl didet ser û jinî wê fêrî zimanê kurdî biket. Piştî mehekê pitiriya peyvan têdigehît lê nizanît derbibirît. Hindek caran jî serederî digel wê de bi zehmet e. Bijê min divê çim ba da ku bavê xwe bijê min bîriya wan kiriya carna haciz dibê bijê min divê çim ba wan. Mesela se dîn behta wan dike ez ba ma mirtah e û tiştekî ji wê kêm nîne bes tiştê ji wê kêm dîn behta da ku bavê xwe dike û aciz dibê bijê ev çar sal em xwişk û birayê xwe nedîtîne. شلونك شو اخبارك نصار نصار بس تتصل علي اتصل عليك ما ترد علي. Ezîzayê divêt berdewam digel deyk û bavên xwe baxivît. Hindek caran cudahiya demî di navbera Kurdistanê û Keneda de dibîte arêşe. على السريع اتصل علي بدي انا احكي معك ضروري. Ji ber ku wê divêt valatiya dilovaniyê bi peywendiyan pir biket. واتصلت عليكم بس ان انتم نايمين اشتاق لكم بابا. Wellahî me jî gelekê bîriya we kiriye. Xwedê ji te razî be keçem. Wellahî me gelekê bîriya te kiriye. وانا كمان بابا. Xalê wê bi çend rêkan hewl dayne da ku wê bi deyk û baban şad biket. Min dema wê telefona min kir got xalê wê min got got lên tu ho wesî ser goyekî wê dî nîne li vê dirê li Iraqê. Min got axim nîne. Min got rast e min got bes got nuha ew bernamecê me nemaya heke min li vir em miqabilê pê bikin û em bişînin. Got lazim e ew ji wê derê telbê bikin. Vê ca wê axirê û gunha ew aciz dibe. Yanî eva çar sala herimê ji dak û bavê xwe xwişk û birayê xwe bi zehmet e yanî binê kî ji me bê çar sala û qasir e yanî zaro ye. Ezîza di temenê 14 biharî de ye, sê sal û pênc mehan li jêr destê DAIŞ de maye. Ezîza ji destê DAIŞ rizgar bûye, lê hêşta keyfxweşiya wê temam nebûye. Ji ber ku ne deyk, ne bab, ne xwişk, ne bira nedîtîne. Ew çaverê ye ku bi dîtina wan şad bibît, da ku ser û jinî dest bi jiyaneka nû biket û keyfxweşiya wê jî temam bibît. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Derkarê.